Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan Sat demê we baş bîtin. Bîner û guhdarên berêz wek hînên hêja zanin ku êvara Badînan rojanên tête pêşkêşkirin Mêvanekî li vêrê amade diket û giftûguwek tête kirin ku ev giftûguwe ya girêdayî ye bi wî mêvanî ve, bi wê yekî hindek rûnkirin hebin bo me û heweyên hêja û xoştivî. Mêvanê xeleka evrûke jî mamostayê zor hêja mamosta Mesûd Mala Şefîq rêveberê giştî yê mîna li parêzgeha Dihûkê mêvanê êvara Badînan e. Babetê me anehiya Xwedê dê girêdayî bîtene bi vê rêveberiyê ve. Em dê behsê hindekên yanî li destpêkê ka karê vê rêveberiyê çi ye? Li navî diyar e rêveberiya mîna an em dibêjîn elxama. Em dê behsê hindekên karê vê rêveberiyê çi ye? Giringiya rêveberiyekê bi navê rêveberiya mîna li parêzgeha Dihûkê Çend giring e, çend zarûr e, çend fer e ku rêveberiyeke hosa hebîtin. Di heyîne tewerê karî de yanî mîn li kîrê hatîne danan. Kê mîn danayne, bi çi mere mîn hatîne danan, çend cih hatîne paqijkirin, çawa dê zanîn ku li vî cihî mîn hene û xelkek jî qesta wê rê neket. Tewerê dîv de anehiya Xwedê dê behsê Qonaxa şerê DAIŞ keyn û rêveberiya mîna û em bijîn hemahengiya wa yan karê wa digel hêzên pêşmergeyî çi berî çûna wî cihî yan piştî kontrolkirina wî cihî bo yekê ku xelkek bi sax û salamet li cihên xwe bijîtin. Hejmareka pisyarên din jî yên wekî vana dê digel mamostayê berêz hêne giftugokirin. Kerema xwe mêvanên xeleka evro jiya êvara Badînan bin. Mamosta hêja gele bi xêr hatî ser sera ser çava Gelek spas, zor spas bo vê derfetê û spas bo te jî kak Bilbil her sax bin înşallah. Zor zor spas. Destpêkî min divêtin wekû pênaseyek cenabê te bo bînera diyar biketin kak Mesûd. Yanî rêveberiya mîna yanî çi? Hema em ê zanîn rêveberiyeke ya mîna heke cenabê te bi têr û teselî bo me û bînera ron ket. Kak Bilbil diyar e berramên pakê li Herêma Kurdistanê yek ji wan berramican e ku bijîn axa Herêma Kurdistanê, axa Iraqê hemî. Diyar e ji egerê çendîn şerê tu bijîn navxwî, çendîn şerê derekî, jimareka zor ya mîn û teqemenî ya bermakê şerî seranserê axa Iraqê peyda bîn. Zor. Ji egerê wê çendê ku salê di nota de bijîn kar hate kirin ser wê çendê ku Piştî serhildana 1991 kar hat kirinê bo wê çendê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bi harîkariya rêkxirawên nîvdewletî, harîkariya rêkxirawên biyanî kar bikine ser van bermayekê şerî. Ev bermayekê şerî jî yan jî bijî mîn û teqemenî seranserî Iraqê eger tu behs bikê pitir dê ên behsê tarîxekên ka kengê ev şer peyda bûye. Dê me hez kîn ku destpêka bijîn axa Kurdistanê çawa pîs bîye, axa Kurdistanê çawa mîna teqemeniye ser belave bîne. Diyar e ku mîna teqemenî ji encamê şeran e, ji encamê aloziyan e, ji encamê sîraatê daxilî, ji sîraatê xaricî ye. Eger em behsê mînpakiyê bikîn, mînpakî dê di zivre de bo salê şêsta herive. Yanî mecmueka şera ji wana bijîn serhildana xelkê me bo şoreşa Îlonê, xebat û xizmeta xelkê me şoreşa Îlonê beramberî hikûmeteka dîktator. Dîsan şoreşa Gulanê, dîsan eger tu behsê tarîxê bikî şerê Iraqê û Îranê renge gelek bîner pisyar kin aya çi eleqeta Şerê Iraqê û Îranê bi şîmalê Iraqê ve heye. Belê eleqeta pê ve heye yanî. Di wextî de dema ku heşt sala şer vekêşe dema ku Iraqê dîtî hikûmeta Iraqê dîtî xeterayê ser Iraqê peyda bi ku yanî gelek layan ve ji gelek hidûda ve xeteraya hey mihawleke hikûmeta Iraqê yanî xwe heta hidûdê şîmalê jî beramberî dijminê xwe van hidûda hemiya mîn rêj bikit bo çendê hîsê xwe di ser Hewlê xwe bike. Dîsa em bên ji egerê çendîn şerê dî bijîn bi dax ve şerê nav xwe yê Herêma Kurdistanê ji piştî dagir ve. Ji ber îngê şerê Kuwêtê jî îhtîmal e heta hedekî rast e li xariya Iraqê wî bes bijîn hikûmeta Iraqê hikûmeta ku dîktator dayman hezira xwe dikir yanî her hicûmek ji her lakî bo wê bêt ne îla ji cenûbê Iraqê îhtîmal e şîmalê Iraqê bet îhtîmal e ji mihwera bet îhtîmal e ji Birahîm Xelîl bet îhtîmal e ji devera Berwarê bet îhtîmal e Ji her mihwerekî îhtîmal hecûm bêt. Dayê min hizira xwe dikir ku hudûdê xwe dûr man dûr zabt kirin. Di çawa zabt kir? Pirika mîna elgama. Dîsa em bên piştî şerê Kuwêtê jî serhildana Kurdistanê çêbî ev bî hikûmetek hat pêkînanê dîsa parleman hat pêkînanê. Hikûmetek hat dirust kirin. Eger aloziya. Bêjin partê te daxiliya Herêma Kurdistanê eger sîra adet hesabê siyasî. Baza alozî beref beref nexweşiyê ve çû. Dema nexweşiyê ve çû dîsan ve şer peyda bî mixabinî ve navbera layanê siyasiyê Herêma Kurdistanê. Ev jî bêgerê çendê ku bo hîfaz li ser mesalihê xwe hîfaz li ser waqeê xwe coğrafî hîfaz li ser zona xwe vî rexî wî rexî îhtîmale Jimareka demên û teqemeniya hatin dênandinê û bermakê şerî man. Dîsa ve şerê diyê wê ku bijîn şerê hatî kirinê di navbera bijîn Partê Bakurê Kurdistanê gel pêşmergeyê vî rexî dîsa ve careka dî ev çalakiyê mîn û teqemeniya berdewam bîn. Heta ku gehişte wê radeyê ku ev axa Kurdistanê, axa pîroza Kurdistanê bi şêweyekî berfireh hat pîskirinê bi mîn û teqemeniya bermakê şerî. Piştî ku 98 de demê ku ev rêkxirawe hatin Herêma Kurdistanê ku hatin dîrasekê bikin aya heta kengî ev bermakê hene dê mewcûd bin daxilî axa Kurdistanê de heta kengî dê xelkê Kurdistanê qurbanî pê dest. Rast e. Hêza hate kirin ku ev rêkxirawe bên kar bikin. Berî ev rêkxirawe bên kar bikin Di wextî de biryarekê biryara 986 986 ev biryare demê ku hisara ser welatê Iraqê ev biryara ne derkirinê ku demê hisarê de hisar ser Iraqê bî barê Iraqê giran bîye. Neteweyê girtî UN'ê taleb kir ku Iraq gaza xwe bide UN'ê, UN muqabilî vê gazê erzaqê bide Iraqê û Herêma Kurdistanê. Piştî ku diyar bî ne bi tenê ev xelkê pêdivî erzaqê, ev xelkê pêdivî eman e, ev xelkê pêdivî êmnahî ye, ev xelkê pêdivî hindê ye êmin tu welatê xwe de bijît. Ji bo wê çendê her ji vê biryara hene ku biryara diyar kirine gaz beramberî erzaqî Iraq gazê bidin UN beramberî erzaq bê dabînkirinê bo xelkê Iraqê hemî li gel şîmal Iraqê ku Herêma Kurdistanê. Gel vê biryarê hizir hat kirine ku beşekê wê gazê nisbeka wî parê gazê Bê terxankirinê bo paqijkirina axa Iraqê hemiyê ji van bermekê şerî. Yanî nizbeka wî parê gazê ne dab erzaq belku nizbeka diyarkirinê da minazimat e. Minazimat bên ku daxilî axa Iraqê bin vê axa Iraqê paqij bikin ji van bermekê şerî ji van mîn û teqemeniya. Ew bî destpêkê hinek minazimat hatin. Hinek minazimat hatin. Ji van minazimatê ku destpêkê hatî kar kirî minazima UNOPS bî li Herêma Kurdistanê jî xwe taybet parêzgeha Duhokê. Li vê rê kar giş, egerê zoriya şûriş, egerê berfirehiya şûriş, egerê wan dîrasa tadîn kirine ser van heqlet ku taybet Herêma Kurdistanê diyar bî ku şol gelekî berfireh e, şol gelekî mezin e. Yanî şol tenê minazimatekê nayê kirinê. Gelek cara minazimat pêdivî hindê bîn ku şol bi demezreweyê kirin. Îhtîmale gelek cara minazimat pêdivî karekî bîn, pêdivî mafeqekî bîn, pêdivî kitabekî bîn, pêdivî seredanekî bîn bi wan zehmet bî. Hez kir şol bi demezreweyê kirinê. Piştî ku diyar bî şol ku Navê Rêberên Île bi demezrewê kirine ew bi sala 2004ê li êkî heft sala 2004ê bi muwafeqa Encûmenê Wezîran yê Herêma Kurdistanê dezgeha dirust kirine. Dezgahê giştî karûbarên mîna. Dezgahê giştî muqabilî wezaretek ye. Her gel dest çêkirina dezgahê hizir hat kirine ku li her muhafizayekê li her parêzgehekî bijîn wehdeyeka îdarî hebit bijîn. Rêberiyeka cîbecêkar hebit bi wê çendê bişêt Karûbarê wê rêberiyê rêve bid. Sala 2004 herêmê ku lêkî heft 2004 dezgeha dirust kirinê her gel vê çendê rêberiyê cîbecêkaran dirust kirinê. Yek ji wan li menteqa Germiyan bî, yek li Mihaza Silêmaniyê bî, yek li Hewlêrê bî ku bingehê wê gavê Soran e, qeza Soran e, yek jî li Dihokê bî. Piştî ku şûr berfireh lê hatiye, piştî ku dîrasê hatin kirinê, piştî ku heqret elxama zêde bîn, piştî ku diyar bî kar gelek e, kar bi saneyê navre birine Ferhat Dîtine ku hezê bêtkirinê rêveberiya cîbecêkar bibe di rêveberiya giştî. Ew bî ku sala 2012 ferman hat derkirin ku ev rêveberiya cîbecêkar li hemî mihafiza bibin rêveberiya giştî bû çendê bişên pitir xizmetê bikin bo paqijkirina axa pîroz a Kurdistanê. Zor can. Ew bî sala 2012 rêveberiya giştî hat dirust kirinê û li nehî heyva bijîn nehî neh 2012 Rêveberê Giştî yê Karûbarîna li Duhokê dest bi kar bî ku berî min mamostayê Ewênan Rêveberê Giştî bî. Ji encamê rêkeftina siyasî ya di navbera Bijîn Partî û Yekgirtû de bo pêkênana hikûmeta xwecî ya parêzgeha Duhokê li vê dûmahiyekê ew rêkeftina hat îmzakirina berewan de bijîn 15 11 sala 2014 14 11 2015 bî efwan 14 11 2015 belê rêkeftinek siyasî hat kirinê bo pêkênana hikûmeta xwecî ya parêzgeha Duhokê bû çendê ku Yekgirtû gel Partî hikûmetê pêk bîne. Ji encama vê rêkeftina siyasî ev postê hene, postê Rêveberiya Giştî ya Karûbarên mîna berf Yekgirtû ket û berf bijîn xelkê Zaxo ket. Û ez jî wek Rêberê Giştî piştî bûyîna maweyeke dirêj hame destnîşan kirin wek ku Rêberê Giştî Karûbarên mîna û li du wî meha pênc sala 2017 dest bi karî me kir Rêberê Giştî Karûbarên mîna bo vê rêberiya hene. Zor baş e. Pîroz e îşallah bişey kar bikey. Zor sipas mamosta. Şilova te geleka têr û tesel û cihê xwe de bû. Hindî ez bişêm ez dê êkî kehême ser wa Xalid ku cenabê te rûno diyar kirîn. Yanî vê gavê jî me rêkxerawê heye li parêzgeha Dihukê karê mîna diket. Nimûne rêkxerawa MAG ye wa bizanim navê wê wisa. MAG. Belê kar û barê mîn û teqemeniya û paqijkirina zevî û erda diketin. Yanî min vê tim zanim yanî Berawirdiyekê digel hewe herduka yan lêk cudahiyekê digel hewe herduka hîn çawa şên pêk ve kar bikin. Kîş giring e kîşik giringtir e. Madem hîn rêveberî hene MAG bû çiye dê çi şûl ket yan madem ew hene rêveberiya hewe dê çawa şêtin şûl ketin. Û em her heman dem de têk hel nehelin gibîn. Belê kak Êdil diyar e ne bi tenê rêxirawa MAG belkî komeka rêxiraweke me kar Zor jin bes ew li parêzgeha Dihokê karê wê diyar e. Ji wan rêkxirawê bariz, ji wan rêkxirawê ku destekê bala he, ji wan rêkxirawa ev şehdekiyeke lazim mirov piştdan bit vê şehdekiyê vana bidet. Rêkxirawa em cêk ji wan rêkxirawa gelek bariz, gelek yanî bijîn xizmet kirî, gelek xebat kirî îhtîmale dikevin da sala 92 ev rêkxirawa hene hacî dirustkirinê wek rêkxirawa em cî rêkxiraweke Brîtanî ye ya hatî ku ne bi tenê li parêzgeha Dihokê belku seranserî Kurdistanê ev rêkxirawa hene kar dikit. Sala 95 92 hat Kurdistanê Sala 95 dest pê kir ev rêkxirawanê tîm çêkirin, tîmê digerok. Bi wê çendê biçin bişê nav menteqa bigerin ev nav çêt ku mîn rêjkirî, ev nav çêt ku pêdivî xizmetê, ev nav çêt ku metirsî hey. Rêkxirawanê me cî ku Komala Amojgariya Mînan. Ê me cî yanî kurtkiriya peyva hene ye. Komala Amojgariya Mînan. Bele. 95 tîm hatin dirustkirinê. Destpêkê karê vê rêkxirawê Karê hişyarkirina xelkî tenê karê hişyariyê dikir. Tenê kara tewîyê dikir. Nav xelkê de hişyariyê bikin. Metirsiya mîna, xitora mîna, zeviyê mîna, li gunda, ser hidûdî, menteqê taybet ku ev selê heye. Notopence tîme digerok çêkirin. Ev tîme seranserî parêzgeha Dihokê îhtîmala Kurdistanê jî çalakî hebîne. Çalakî gelek baş hebîne. Bo çendê xelkê me agahdar bikin ji metirsiya mîna. Ji egerê berfirehiya şûlê vê rêkxirawa hene. Ji egerê demeka dewliya quwet bo vê rêkxirawa hene. Ji egirê bi zav û çalakî tu wana, ji egirê şehrezayeka baş e di vî şûlê hene de, ew bî sala 2006 ê ne bi tenê kare tewî ye. Sala 2006 ê hir ve dest pê kir karê mînlaberiyê jî. Ku bi şêt şûlê elgama jî bikit. Elgama rakir, Rakirina, zaviya paqij bikit, belê. heqla paqij bikit. Eynî bi serahet rêxirawa min cî kareke gele baş. Ne bi tenê ev rêxirawa hene, belku rêxirawa Sterling me hey, bi gava eqd mal gele gel me kare dikit. Rêkxirawa DDGya bêjîn ya Danîmarkiya li gel me hey, rêkxirawa SOS me hey, komeka rêkxirawan li gel me kar dikin. Bes ez wazih bikim. Yanî ferqê me gel rêkxirawa hene çi ye? Rêkxirawa me cî yek ji wan rêkxirawan e dîf yasa bijîn dezgayê giştî karûbarê mîna her rêkxiraweka hikûmî bit, nahikûmî bit, fermî bit û yezahaya bit li Herêma Kurdistanê. û şûl elxeman bikit tewazia hey bêjin tewazia hey bo kê bo vê qanûna hene. Her rêxraweka gema kar bikit, her rêxraweka fermî bit, hikûmî bit, ne hikûmî bit, heta ku bişê şolê xwe bikit dest pê girit ewil car muwafiqa dezgayê giştî karûbarê mînan werbigirit. Muwafiqê em ê dîn. Îşrafê jî ser emelê van rêxrawa hemiya em ê dikîn. Taskêt wana, raportêt wana, îşrafa ser emelê wana, tîmêt wana. Hemî karê wana îşraf tabiî me ye. Nuke dezgay hemî bin îşrafa me de şol kit. Yanî her rêxraweka bêt Şöyle elxeman bike, çi tewîye be, çi hişyarî be, çi bijîn bo nimûne karê mîlaberiyê be, her karekî girde mîne ve bikit, ewil car pêdiviye raportekê teqdîm bikî bo dezgayê giştî karûbarê mînan û em muwafeqê bikîn ku ev rêxirawanê şol kit. Vîca eger hewt ev rêxirawanê sinorê parêzgeha Dihokê bit, ev rêxirawa dê kar kit li jêr îşrafa Rêveberiya Giştî ya Karûbarê Mîna Dihok. Eger Silêmanî bit wisa. Tewaselek gelek baş ma gelek hey. Şûrek gelek baş me gelek hey. Bo ma çendîn salan gelek kar dikîn û ne bi tenê ev rike. Belkî gelek cara kesêt ku daxilî dezgehê giştî kar biberê mîna. Ev kesê şarezaka baş hey, ev kesêt xêberaka baş hey. Ji wana kesêt karê mîla beriyê dikîn. Yanî vê gelek kesêt rêberiya ma giştî bi wana kar dikin. Ev rike yanî kesanet gelek bispor e karê mîla berî de. Karê mîla berî destpêkê were em dikî. Sala berî 2004 gerek xiraba me dikir. Bes em ayê cî karê mîla berî 2006 hir vekir. Yani vekir sal TV karê henê ev kesê gelan şokên aghlebê wana bara piteş wana biyanî bîn. Ev ne veş dewlet Ewropî hatin dewlet ecnemî hatin. Hikmê çend ku me xizmeteka mezin hay ku me wek berî bisporiyeka baş hay. Me mehawle kirin xwe bigihînin wana. Wekî me xwe gihandî wana wekî ew wana dîtî kesekê Kurd xelkê Dihokê bispor e, şareza, zîrek e, kêr têt Ev rike ne bi tenê kesek belkî bi çendeha kesa ji vê rêberiya giştî yê çûn gel wana kar dikin û vê gavê jî eleqatek gelek quwet, peywendiyek gelek quwet me gelek hene û serayê wê çendê jî her heyf îctîmaek me heye rêberiya giştî ya karûbarê mîna hin dîrê xirabek sînorê parêzgeha Dihokê. Heyvê carek her hemî heyva duşembiyê yekêş hemî heyva îçtîmaê bina gel wana hey bi wê çendê bi wan diyar bikin rênmayên wana yasayet wana pêgirî wana bi amira cesek ma hey xasî gel wana cesa xwe hemî em gel dikin û berdewam jî seredan me ten seredana ku em dikin bi wê çendê bişêm pêk ve kar bikin bo paqijkirina axa Herêma Kurdistanê û hişyarkirina xelkekê ji metirsiya mîn û teqemeniyan. Zor baş. Cenabê te berî vê gavê behsê hindê kir yanî li salê şêsta û heta eve 2017 ye hikûmetek dîv hikûmetê hêzek dîv hêzekê heta dîmayê şerek vêrê çêbû re çêbû her êkî wekî xwe mîna danayî teqemeniya danayî. Çi cudahî di navbeyna êkî de sala şêstê û heta vê gavê heger cenabê te bo min ron ket yanî evê danayî çawa hatîne danan şêweyekî heremekî hatîne danan wextê tu êk mînekê dibînî tu dê çend bi sanahî diyar key ku eve heqlek e bîtin li vêrê deh mînê dî hebin bîtin jî çi mînê dî nebin. Ku di heman dem de bo heweya kîşkê bi sanahîtir e hîn rakin. Kage bil diyar e danana mîna yanî gela cara xelkê me tê digihêt eger hat û mîn kevin bî yan mîn wextê bi ser ve çû dêş nav birnê ev hizirek geleka şaş e. Mîn her çend kevin bit her çend wextê wê kevin bit mîn metirsiyê wê pitir lê têt. Gelek ji mîna vet ku me dîtin gelek ji wana yanî cimatê me gel me kar dikin reberiya çalakî ya planê gelek cara mîn me îna derê mesehkirî ev mîna henê bi hikmê çendê ku navê wê û sîfatê wê mesehkirî hişe zemanê melîk ye. Berê Iraq bi cumhurî ye. Hin kevn e. Yanî metirsiya me ne bi tenê ya vê gavê ye, ne bi tenê ya şerek ye. Belkî gelek mînê ji wan ser zemanê melekî ne. Vica min gote te destpêkê yanî metirsiya mînak çawa dê peyda bit, çawa peyda biye, çawa mîn hatine dariştinê. Diyar e zemanê melekî de berî melekî demê ku sala 21 Iraq bî dewlet, Iraq hat îtiraf vekirinê wek dewletek. Heta zemanê cumhuriyetê jî yanî metirsiya mîna Iraqê gelek kêm bî. Bi hikmê çendî ku şer Iraqê de nebîne. Ene gel xemek hebe jê wextî gelek kêm e. Ne man e ger ma bit jî ne em te xitora wê namîn xitora wê herin mîne bes pa gelek gelek kêm in. Ya muhîm ji zemanê melekî hirve. Salê 58 û hirve demê ku hikmeteka diktator hatî ser hikmî hikmetek ziddî bijîn vê qamê hene qamê Kurd şol kirî ziddî netewa Kurd şol kirî şegerê û çendê maf û imtiyaza di vî xelkê nedayne xelkê me rabî serhildan kirin şoreş kirin dijî vê dijî vê hikmeta hene ev bî şoreşa Îlonê bî şoreşa Gulanê bî vana piştî pêşmergên me ku gel hikmeta Iraqê wekî Iraqê jî xwe toraya ser Cindiyet Iraqê xwe toraya ser supaya Iraqê. Hikmeta Iraqê mihawle kirin xwe parêzit, hîfazê ser xwe bikit, ser rebi'et xwe bikit, ser hedadet xwe bikit, ser nuqtet xwe bikit. Çawa hîfazê kit? Hîfazê ne tenê bi tivanga xwe bikit. Hîfaz ew bî dijminê veşartî. Çawa hîfazê kir dijminekê veşartî. Diyar elxam dijminê veşartî yani. Ekîd. Hîfaz kir dijminê veşartî. Rabin elxam danan. Yani elxam çawa danan yani vê gavê li her dewletekê li her welatekê dema ku tu bi şê elxamekê dênî bi şê xelekê elxama çêkê elxam yani danan elxama nayê hemî dema xeletî yani gele cara hîfaza ser hudûdê dewletê gele cara başiya tê de hey tu dixwe parêzê dijminekî. Vêce ew bî hikmeta Iraqê rabî bi hîfaza ser hikmeta xwe ser payê xwe yê zalim rabî heqil çêkin heqil elxama heqil çêkî tu çêdikî wek dewlet çêkit eger biçekê hizra xwe bikit vêt heqil dîv planekê bit dîv xetayekê bit Dîv xerîteyekê bi dîfîne kesanê bi spor bit. Çikî deme tu heqleke elxama durist kî bit wextekî tu bit pêdî bit wê heqla hene rakî. Wê te planeke bite, xerîte bite, mesehe bite, însanê bi spor hebin, kesanê mühendis hebin. Wekî heqlê denet bona wazih be sibay piştî 20 sala dê jê muhtac bî tu rakêve. Ev hanê wek şûr bo me bo dezgaya giştî karobarê mîna demê em çîn heqlekî da. Zanîn ev elxama hane elxamek me dî zanîn ev heqle heqlekî. Ev ku hikûmeta Iraqî deynay bo me şêle me sehel ye. Çikî em zanîn dîv planeke deynay, dîv xerîteke deynay. Hizira rakirina wê ya kiriye me. Gele cara gele cara yani cimatên me planê yan jî bijîn ekî pişt plana xwe dênin an cimatên me yê çalakiye wekî çin çalak bo nimune dê mîna rakim. Eger zan heqleke hikûmeta Iraqî heke elxamekî bînin piştînkî dihab ê neqil dê bînin. Gele cara. Tiştê nexweş bû me ihtimala ev heqlet ku gele gele şu ser dikin hikûmeta Iraqî gele şöyle ser kirî. Bes bi heqlet wan bi paqijkirinê bi sana hîne. Tiştê nexweş bû me şerê navxweyî Herêma Kurdistanê cihê daxê û cihê esefê ye mixabin. Yanî ji egerê sîraê navxweyî, ji egerê şerê navxweyî çêt zona zer gel zona kes, çêt vêrexê gel rexê Silêmaniyê, çêt pêşmerge gel PKK'ê. Mecmueka elxama, mecmueka mîno teqemeniya, mecmueka berkê topa, mecmueka têntî. Ha deynandinê beremberiyê ku du. Bê plan, bê xerîte, Hemî jî di axa herêmê de. Bê dîrase, bê bê hîç mibarerek, bê hîç xerîteyek, bê hîç hizirkirinek, bê ku bizane ku sibay pêdivî rakirinê ye. Yanî me weke vê yeke heqleke çîn tê de bizanîn heqleke bê plan, bê xerîte, bê hizirkirin, bê bisporiye ta bidena dinê bi me gelek zehmet e. Çike ihtimala gel çi heqlekî de bo nimûne dê elgamekî bin heqlekî de ihtimala dê civak di gundekî mesela gundek ez ser hedo de diçe bişt filan axmal filan erdî. Em çi sehkînê dibişt filan axmal filan mesela bo nimûne vî erdî binê çiyay yeke diya serê çiyay. Me tirsiye bi me. Madem alxan binê binê çiyay ki serê çiyay ihtimala çiya xira alxan bit. Rast e. Gelek cara cemaatê çûn tême çalakiye çûy. İhtimala saleke kamila çûy kirî. Çiya xiretî veday me tirsiye wê çendê ku yeka serê çiyay yeka binê çiyay. Tirsin ku ne kul nîva çiya ji dewrbera jê kebit. Gelek caraş egerê çendê ku plan nada dereştinê bo danandina van alxama. Tême çûn ihtimala şeş heyva saleke şûy kirî. Wê heqlê hemî bez alxamê dirakirî. Yekê binê çiyekê serê çiyay. Yani heke ewlê çi bona zanê be kal binê çiyeka serê çiyay ihtimala şo dema gelek sanayî bide rojekê xilas kir. Bes bi hikmê çend ku xerîte nebiye ku bisporiye nebiye dana namîna da. Gelek car yani me şolekî salekî bû çendê bû çar elgama pênc elgama. Ev jî barê me gelek giran dikir demê ku elgam bê çandinê ne xerîte û ne mesh û ne pezir kirin. Zor baş e. Her kesek Tişêt biçît wî karê cenabê te gotî yanî elxameka li erdekê hema raketin an bijîn destê xwe bigrîtin yan em bijîn her şêweyekê şêwalwêrê raket bete cekît yan heta bîn te dev hewe jî. Bêj te weha ev hemin elxamek îna li nav zeviya xwe rezê xwe kavlê xwe heta dîmayê. Her keseke tişêt we biket Yan hewa rênmayî hene ku xelk weneke çinku xelk dibînît û dê çawa ew xelke hewa agehdar ken weku rêveberî, mamosta, filan erdî ev metirsîye ya hey. Ka Gilbil bi çi renga nayê teqebîlkirin ku kesek eger hat û ne fermanberê rêxraweka mîna bit ya ne fermanberê. Heta fermanberî jî ekîd pileya hey yê mînê radiket, yê trombêlê tajo çît, yê meshawêrê diket. Ez bêm îşaretê bidim ser hemiyê. Nabe bi çi renga her kesek ku ne fermanberê rêxraweka me bit, ne fermanberê rêveberiyeka me bit. Fermanber jî eger hat û ne fermanberê çalakiya bit, ne me'enî bit wî şolî naçe bi çi renga elxam bit rakirinê. Çikî elxam Yan jî mîno teqemenî yan jî berkê topê yan her tiştekî bermakê şerî bin çi renga nabêt rakirinê. Çikî dijminekî veşartiye. Yanî xeletiyê qebîl nakit. Xeletî di vî şolî de yeksane bi çi? Yeksane bi kuştinê, yeksane bi birîndarkirinê, yeksane bi şinavçûnê. Çi renga nayête qebîlkirin. Eger tu xwe fermanberê rêveberê me jî bit, bes bo nimûne sawê qel gel tîmê çalakiya xwe bibînit jî bi zan xetora jî ne naçe bit rakit. Da ku ev xetora nemîne, da ku em şên hîfada ser vê xetora henê bikî. Me çi dikir? Gelek cara bo nimûne li gundekî, dê çin gundekî. Dê çin gel bo nimûne wî gundî bijî elxameka filan cihê me, elxameka heye. Dê telefona me kit, an dê bijit muxtarê gundî, an dê bijit bo nimûne bijit nahiye, an dê bijit qeza, an dê bijit rêxraweka hizbî Filan gundî filan elxama heye. Her gaveke peywendî min hat kirin ku elxameke heye. Bi wek elxam gelek cara reka du saeta em ê çûn, sê saeta em ê çûn ê çûn wî gundî. Zanî kaf elxama hene li kîrê ye. Ewil car zanî elxam li kîre dorman dor îşareta deyn. Çi cûrê elxam ye dawekî wê serederiyê Ew êk ya duwê her gaveka elxama ceka dîtinê berî hem wî dişta tîmê xwe hêşyar kirine em virê dikîn. Bû nimûne gundek elxameka dîtî Tîmê me hişyar kirine çêt nebin çêt ê me cî bin. Ew reke seranserî parêzgeha Duhokê 20 tîmê hişyar kirinê me hene. Duwê rêveberiya giştiya karobarê mînan e ku îşraf li ser hemî tîmê hişyar kirinê dikin. Zor û 18 tîmê diyê rêxiraw ne. Her weke me zanî li gundekî tiştekî haletekî basît jî heye berî tîmê me çalakiya biçin em ê çîn ewil car tewîya xelkê gundî kîn. Eger hat û mîn û teqemenê dîtin ka dê çawa teamulê gel kin nebe êk. Ya duwê ka dê çawa şên peywendî me kin du. Ya siyê ka ya pêdivî çi bê dikirinê. Gelek cara me çû ne bi tenê bo şolê elxama. Tîmê me hişyarkirinê çû îhtîmala bi elxamekê. Çû gundî xiret gazî kirîn. Bi rêka melayê gundî, bi rêka muxtarê gundî, bi rêka mamostayê medresê. Xelk me gazî kirî. Me înay me waneka mezin ya hişyarkirinê me dayê. Ser hindê ra me gotî melayê serîn berê bêje. Mamosta li qutabxanê bêje. Muxtarê gundî ceseda nav dîwana de bêje. Û li gel hindê di wî gundî de berê em şûrê bîn Kesekî em dikîn wasît bo vî gundî hene ku elaqat gel me hebin. Pirêka wî hîn têgehine heve. Navê yê sêqolî, telefona wî, melumatê wî kamilî gel me hene. Yanî me xwe bexşana gel me. Her gundekê em çûnê, her hidûdekê em çûnê, her cihekê em çûnê, em zanîn ku xitora hey kesek me yê kirî xwe bexşî li wê rê bo wê çendê. Eger hat û xitorayek hebit, eger hat û metirsiyek hebit, da ku bi zîtirîn dem peywendî me bikit em şên ya pêwîst bo vî kesê hene an vî gundê hene an vî cihedê hene bêt kirine. Xelkekê destêwerdan di vî karî de kiriye, guhdariya hewe kiriye yan jî nexêr, hema çûye ew elxame têntiye her tiştekê bî dîtiye û înaye cihekê dî. Ka gel bil gele cara anî ez nimûna bînim. Xelkê me Ameda xelkê Herêma Kurdistanê ji egerê yani halet dit peyda bîn. Ji egerê ku gela cara bi serê xelkê hatî, ji egerê tirsana xelkê me ji çende henê. Yani gela ciha me çûnê. İlk wana ma got ihtimala istifade gelek. İhtimal piştîngê du sala jî istifadeyê kirî. Piştîngê du sala ki elqamaka dîtî yê gotiye wî kesê me me eniya wê xwe bexşê li wêrê telefona ma kirî. Bes nayêm te. Yani xelkê me Kurdistanê heta hedekî baş harîkarin gel me. Çi menteqet hidûdî bin, çi awara bin, çi gunda bin. Çi her cihekê hebe, çi cihê di sefira û seyrana be, her cihekê xelkê me gelek guhdar e. Wek dî jî xitora wê mezin e. Xelkê me tirsa heye ku ev sehnê Wê bi çavê xwe dîtî. Bes halat me hebîn jî. Halat hebîne gelek cara xelkê gundî çoy berke topeyê rakirî, alxama rakirî, bijîn bermakê şeriyê rakirî, bijîn tentiyê rakirî, gelek ca topa vekirî. Yani halatek me heye berî ez xedim dairê ku destpêk adim dairê. Me behs kir, biraderek telefona me kir li qeza ji nahiya Dînarte. Zor can. Kesekî yani bi mecmuayeke algama heqlekê kamil ya algama li cihekî li çiyay kamil heqle algama yani çûn wêrê me xeta xwe daynayo me xeta hemiya daynayo me hemiya dîma keşin kir me hemiya alamatê daynan xwe çawa şol da kîn alamat xirme daynan kabrayekê çû wêrê ew heqle algama dîrî menteqeye. Çû wêrê ve tesa her wek harîkarî gel me. Ew algame ew berge topa xire rakirin hem mêdan pişta xwe inay menteqa ku nêzîktir dina cihekê dî. Ev ya yekê xetora ser jiyana wî. Ya duyê xetora ser xelkê wê menteqê. Çikî zan heqil heqil cihê xwe e. Heqila bînden vî heqila henê zan algame wî cî bînden cihekê dî ihtimala xetora ser xelkê menteqê ye. Nêzîk kirî. Ya sî barê me ne siviktir barê me girantir lê kirî. Çikî heqil me em ê çûn wêrê me plana xwe deynay. Em mayî ser, me mesih kirî, me zehmet aya birî, me hemî elematê deynan. Yani dila xwe kena barsivikiyeke bû we, barsivikiyeke bes ew bar giraniyek de hizra wî ya çêbû ya ma gotê ev dî bû hinde zehmet. Gelek cara bi hikmê çendek agir bil yani xasten xelkê gunda gelek cara ne kesê heyim heza vî şûliya hey. Rehbeta vî şûliya hey. Hez kit belkî topê vekit, hez kit axamê vekit, hez kit kendî bîne derê. Gelek cara bu nimûne hewcey hewcet bu nimûne bû Ne tenê balgama. Bu nimûne ki tendî bo bejit avê bo masya. Rast, Bu nimûne bo şûlekê dî. Yani gel ca xelkê me hene hey çûl pê jî bes hema heza hey bizan ka çi daxiliya vî berke topê dane. Gele caraş eger hindê ku kesekî hatî berke topê qepsîna nav de qepsîna wî pîş nebî hatî te xebitî vekirî peqî ihtimale karesata jî çêbî. Karesata mezin çêbî. Cez da ku xetora ser xelkê me nebit. Ne bi tenê karê şiyariya algama me dikin. Gele cara me çûna xelkê gundekî de, li medreseyekî, li qezayekî, li nahiyekî, li gundekî, li menteqet awara ne bi tenê şiyariya me dikin ser algamê û metirsiyê şerî. Ne. Gele cara dibînê xelkê me bo nimûne pêşmergeyeke. Sîlehê wî yê vê, sacoret wî yê vê, xedara milî vê, ya hatî mardevan ciha vê. Yanî ji bilî hişyariya min û teqemeniya hişyarî xelkê me dikin sîlehê jî. Heqîqet rojane jî karê wisa ez seke nebijim rojane jî lê heftiyane yan dem bû demî em ê dibînîn karesata wisa çê dibî. Biçêke debancê xebitî ez dibijim berî çend roj e yanî ew karesata bi serê. Ew karesata yanî ewa çê bî her aile me bi xwe ye. Her aileka me bi xwe dev karesata hene ya çê bî. Yanî bavê hatî debanca xwe ragirî jî biçîkê çû debancê xebitî, debanca telqa jê verestiya, biçîk hetî biçîkê sê salî ya dî şehîd kirine bi dax û birîneke mezin ve yanî bi cihê dilêşanê Bû me hemiya. Eyn em çêne karê şiyarê me teqemeniya me dikîn. Belkî gele cara em ê çûn malekî de an na medreseyekî de me gudîkî pêşmerge îhtîmala 20 nefer pêşmerge ne. Me gotiye birayê pêşmerge tu yê xizmetê dikî, çavê te maçî dikî. Bes wekî tu tê malê xedara te ye, sacorê te ne, Berdest debanca te ye, nebît. romana te ye. Berdest nebît. Yane cihekê berz e, cihekê bilind e. Dî destê biçîka be. Çike vê hala de çêbîn gele cara biçîkê Xedare xebitî, ramane xebitî, debanca xebitî, ji dest verestî piştî karîseyê diçêbîn. Eynî ji bilî hişyariya me teqemeniya hişyariya sîlehê daxilî mal jî ew ê çendane jî texsîrî me nekire heta noke. Destê te nêşt. Peywendiyek me heye em dê werin. Belê. Cîhan êvar baş. Cîhan êvar baş. Mixabin cîhan nema digel me hêvî bikin bi şey dubare peywendî bikin. Mamosta Mesûd min vê bizanim ka ev cihên ku mîn lê heye yanî hewe dîvçûne kiriye ku em zanin me çend zevî hene roberê wa zeviya çend e me çawa me çend em bêjîn li wa zeviya paqiş kirîne ew cihên may el kîrê ne çend nav wî cihî de heye çimku dibî cihekê em bêjîn ev elxame dana bîtin Hizra hindê kir bît ku torombêl dê tûrê rahên. Ya torombêlê û ya mirovî bît ferq digelê ke bîtin. Yanî ronkirineke wisa geçena bît. Ka gel diyar e her ji kareke em bikîn me plana xwe hey. Ew rêke daxilî rêberê giştiya kar û barê mînal Duhokê mecmueka rêberiya me yê tên. Heşt rêveberî me yê tên. Rêveberiya me rêveberiya giştî ye. Daxilî rêveberiya giştî me heşt rêveberiyê tên û gel 16 qisma. Rêberek ji wan taybet şûlê plan e. Plan karê wê çi ye? Eger hat peywendî me hat kirinê ku li filan gundî, filan gerekê, filan hidûdî, filan minteqa tenaze. Zanî elxamek hay. Berî hemî tişta tîmê xwe hişyar kirinê ger tîmê plana em vir re dikîn. Bi wê çendê çend plana xwe diyar kin. Çend heql in, çend elxam in, çend mesahet e. Yani dikevin de hatî kirinê. Yani dikevin de wekî destpêkê min got me lazim hat daxilî Herêma Kurdistanê bîm. Zor çi. Dîreseka amî hatî kirinê ser Herêma Kurdistanê hemiyê. Xasa muhafiza Duhokê. Ez behsê muhafiza Duhokê kim. Belê. Destpêka hatina milazimata ew ê cer nehatine kar bikin bên şûrê mîlaberiyê bikin û şûrê tewîyê bikin. Zanin ku çi heye û kî hene. Ew ê caret hatîn direseka ama ser muhafiza hemêkê bizanin ka çend heqlet elxama me hene. Diresa hatî kirinê mecmueka baş heqla me heye hene. Ev roke yanî bêjin ev heqlet ev ev têda şûl dikin. Dî dumahî ihsa dumahî amara bi me hatî sala 2017 ev roke seranserî parêzgeha Duhokê 760 zeviyet elxama heqlet elxama me heye hene. 760 heqlet elxama Li destpêkê heta vê gavê yanî her eve bûn 760 bûn. Ez soran kirine bidim ser. 760 heql me heye. Gelek şon heql hatin paqij kirinê. Gelek hatin paqij kirinê. Eva mecmu'ê am 760 heqlan. Zor baş. Ji van 760 heqla 323 heql hatin paqij kirinê. 323 heql kamil me paqij kirin. Me radestî xwe dane wan kîn û radestî hikmê dikîn eger rad cihetekê hikmî bit. Yani vê gavê heta vê gavê heta amara vê hevê heyva şeş jî 760 heqil me hebîne. Ji van 760 heqila 323 heqil nîveka hatiye paqijkirin. Ji mara heqilê dimayî 437 heqil yê dimayî. Û taban îzafe gele cara dibînê teyîd heqilekî nî derket. Bo nimana menteqet Şingarê ye. Taban hududê muhafazasî Mîsil e bes bo çi ye? Hikmê çendî ku vê gavê Mîsil destê DAIŞ'ê de em mecbûr in em wek dok teamulê gel dikîn. Şingar e, Zumar e, Başîk e, Rabî e, menteqe dewreberê Mîsil in. Gelek heqil wan dira jî aşkera bin. Gelek li cihê dî jî aşkera bin. Ev heqilên me ku tî 760 heqil in îhtîmala gelek zêde dibin. İhtimala mesela du heqil me vê hevê du heqil dî nîm hatin. Di wan heqila îzaf vekîn. Nûke haliyen 760 heqil me tên seranserî parêzgeha Duhokê. 323 heqil me paqij kirin. 437 heqil vêga vê haliyen yên mayn. Roberê giştiyê van heqila hemiye. Roberê giştiyê 760 heqila 31 milyon 786 201 metre duca ne. Yani kurtiye me 31 milyon metre duca Yê paqij kirin. Roberê giştiyê van heqila hemiye. Heqila hemiye. 31 milyon metre duca ne. Ji roberê paqijkirî 31 milyon sercemê 31 milyon metre duca 10 milyon me paqij kirin. 10 milyon metre duca me paqij kirin. Çend milyon mane? 20 milyon ên man. Eger em bikin nisba sedî, nisba sedê. Nisba sedê 34.48 sedê heqila me paqij kirin. Ev diya mayo. Taban îzafe gela cara heqil Rojane dê zêde bît. Rojane zêde bit. Xasten piştî şerê Daeş piştî ev rê ev menteqet mutenaze piştî ev menteqet awara yani vêga vê şûrê me gelek giran têlat. İhtimala ez teweqe dikim ji van 760 heqila ihtimala dê mara wana gelek zêde bit. Yani ma çi nebit rib'eka dê wan heqila biçime ser. Baş e me pêtivî çi tiştiye ku em bişîn zî bi xwe rabgehîn çinku ev e wekî me gotî dijminekê veşartiye evî ekîd ev ê di erdî de xelkekî pêdivî bi erdî heye xelkekî nav mala de xelkekî taybet şerê Daeş yanî pêdivî bi hindê biçîte gereka xwe biçîte mala xwe Me wekû rêveberî, wekû hikûmet pêtivî bi tîmekî dijî yê hindî vê rêveberiya giştî nîne ku em zîtirîn wext xwe xilas keyn. Yanî ev e wekî DAIŞekê dî ye li ber sîngê me. Ekîd, ekîd. Kak Heval diyar e. Û veşartîtir. Kak Heval ez îşarete bidim du amaje bidim ser mesela paqijkirina şoyê Elxama ya Mîno Teqemeniya. Yekê me hey Sinorê şerî, sinorê ev sinorê tenê evet ku destê DAIŞ'ê de evet ku hatin rizgar kirinê. Xeta ma hey temahengî me gel pêşmerge ye. Pêşmerge wekî çet ekîd şûyê wan pêdivî ser'ê ye, pêdivî lezatiyê ye. Pêdivî hindek ku rêkê zîka vekit, ku satirê xwe zîka çêkit, ku şî diristayî dewrê xwe bînit. Ev nav pêşmergeyê de mecmueka baş pêşmerga însanê bi spor me tên çend rêkê vedikin. Bes ew rêvekirine ne eman e. Bi wê çendê ku ev xelkê he bi zivir bêt wêre. Îhtîmala di rêkê vekit, di cihê xweş kit, siyare dê çit, dê satirê xwe çêkit, dê menteqê rizgar kit, bes pê ev şê vê heqla henê xirib paqij kê, vê menteqa henê xirib paqij kit pê wextiyê. Ev amajeyek wek hêzê pêşmerge. Ema ya me wek rêveberiya giştî karûbarê mîna. Wekî em kar dikîn. Rast e îhtîmala gela cara xelkê gotî karê wan ay batiye. Karê wan hêdî hêdî ye. Karê wan heke wisa berdewam bit sed sal jî paqij Xelkek dê bînitin wextê tu çiyayekî xirekê paqij kê salekê dê vebî dê du mîna tê de bînî. Tebîî Lazim ser ser cewabê pisyarê. Gela cara xelkê me ev rexna tercîhî me kirî. Bo çi? Rêveberiya giştiya karûbarê mîna şirê wê texîr e. Şirê gêro bîne. Ew rêkek wek bilbil du ema. Mîlakê mîna hemiya li Herêma Kurdistanê hemiyê kît kit. Ev milazimata dewlî dikin. Ev rûke me qanûneka qanûna bijîn îmisma. Îmisma bijîn rênmayê dewlî ne. Rêma dewlî ne. Ev rûke ne ne bi tenê Herêma Kurdistanê. Ev rûke ser mistewê çendîn welatan, çendîn dewletan. Rênma hatine derkirin rênma hatine derkirin bijînê SOP. SOP ew rênma ne ev tên derkirin rênmayê dewlî ne bo çi? Bo karê elgama seranserî dinya hemiyê. Ev SOP ya henê ev rênma tên derkirin ji SOP. SOP cihet derke rênma derdikit bo karobaret elgama. Eger hatu ev rênmayet SOP derdikit eger hatu em rêberê giştî karobarê mîna gel dezgayê giştî karobarê mîna pêgiriyê van rêmanekîn dema me nayet kirin. Kişikî dema dema vî dezgayê kî diket rêxiraw dewlî ne, munazamatê dewlî ne, yani dewlet in, rêxiraw in. UN e, ew dema vî dezgehê giştî hemiyê dikir. Boçî hikûmet yanî pa rolê hikûmetê çi ye yanî? Rolê hikûmetê ez bi wedaxa be yanî heta weke hikûmet nabînim xemsar e gelek xemsar e bes xemsariyeka boş e hey di mecele heyê de. Viya ba yanî hikûmetê ka çawa dibînin xetora şerê DAIŞ gelek e xetora bikin têne şerê DAIŞ. Şerê DAIŞ eke tu çê şer îhtîmala dijminekî aşkira tu bi her du çavayê dibînê. Rast e. Ev dijmin elxam dijminekî bin erd e. Elxam dijminekî bin şert ye. Ew çê dan te wêrî jî xwe rexê dijî peqînî. Yanî xitora elxamê, xitora karobarê mîna nabînim ke tira ji xitora şerê DAIŞê. Şerê DAIŞê dijminekî ber çav e, dijminekî beramberî te tu yê dibînê. Te tirs nîne. Bes ema çû li elxama dijminekî veşart diye. Tu çû te dît heta dît ta peqî. Vice ji ber ku Hikmeta me ne em te xemsar biye bes rolê wê gelek gelek rolekê lewaz e di vê çendanê de. Ya duwê nizamekê dewlî me heye nizamê SOP. Eger hat me dî vê nizamê hene kar nekir. Me dî frên me vê nizamê hene kar nekir. Daymen jî reqaba ser me heye metabaa heye. Eger em dî vê nizamê hene SOP kar nekî dua me nayê dikirinê. Rêxirabê dewlî, EON, ev minazamata gel me kar dikin. Ev cihê gel me kar dikin. Eger hat me rê me wan cibecê nekirin, dua me nakin. Eger hat û deme hat bakirin mesela wek hikmet de em kiriba tîmên me zêde kiribana, stafê me zêde kiriba, mîlakê me zêde kiriba, îmkanê me zêde kiribana em aşên pitir şokî. Yani ez nimûna rêberiya giştiya karobarê mîna li bijîn li Duhokê bînim. Ev roke şima ji me 14 me cirîd amil Duhokê. Şim ji te nayim te tenê rêberiya me ne ihtimala rêberî dî jî heye. Mesela rêberiya me giştiya karobarê mîna 2004 bi rêberiya cibecekar ya karbarê mîna. 2012 me ciriya amme. 2012 heta vê gavê tenha rêberiyek ku avahiyê wê kevintirîn avahî li parêzgeha Duhokê. Yani heta noke jî avahiyê me hey avahiyê eşgala hikûmeta Iraqê ye. Avahiyekê bi serûber, avahiyekê ku ne avahiyê me gelek bi serûber e. Ev avahî Rexekî, yanî ew mewzifê bê daxilî şolî de, ew fermanberê bêt kar bikit, bê daxilî avahî kevin bit, esasê dairê, mêze, kursî, komputer çi bit kevin bin. Bê sekitê ev siyarê gema kar dikin. Yanî ev siyarê gema kar dikin hemî ew siyara ne evêt ku minazima da dayîn me. Yanî baştirîn modelê 2002 e. Siyara 20 sala şol kiribit, siyara 17 sala şol kiribit. Dayîmen serê heqila, dayîmen menteqê çiyayî, dayîmen menteqê nexweş. Ev siyara hemî, ev siyara hemî, ev trabel hemî ji kar keftîn. Ene fermanberê bêt, siyara wî dayma kêmasî hebit, avahiyê wî kêmasî hebit. Esasê wî dairê kêmasî hebit. Ser hindê ra ew rike dezgayê giştî karobarê mîna, yanî dewrê wî dewrê pêşmergeyê kêmtir nîne. Ew rike maaşê pêşmergê hêzit emnî kamile dinê bêj paşa keft. Dewra me, mazê me hemî eqd in. Eynî eger hat û vegavê kesekê ji van kesê eqd. Xwedê nekit. Hadîsa me rê bo çi bi rika heqilî ve. Xwe hadîsa me rê bo çi bit. Bimirit jî Ne hesibkirina teqaud, ne hesibkirinê şehîd. Û ser hindê re meaş wana jî eqd in, meaş jî bi nîvî kirîn. Yanî mecmueka kêmasî hebet, yanî Zor çar cane. fermanber şeş çûl kir. Zor. Rastî pê vî hindê ye ku pitir giringî pê bit danê. Hema her çi nebit wekî pêşmerge teamul gel bit kirinê. Ev rêkek mecmueka kêmasî ye tên. Ez nizanim ev kêmasî tenê wek dezga yanî bijim dezgaya rastî muhawele kirî mes em wek pêdivî harîkariya dezgayê nehate kirin şlayê Encûmenê Wezîran ve şlayê rexra dewlî jî ve ve êk. Zor çi. Ya di wek giştî karobarê mîna Duhokê îdara parêzgeha Duhokê me harîkar e bi serahet ev e mirov piştdan bavit. Îdara parêzgeha Duhokê cenê parêzgarî bi xwe gel me harîkar e. Yanî ez çûm demê destpêkê me ez bi kar bîm camêrî ewî gel her du cêgirê parêzgarî gel midîrê îdara parêzgehê. Yanî singê xwe bo me vekir camêre gote me her cihekê her şolekê hebit her daxwaziyeka we hebit şêne me de bit em bo misteedî. Yanî ew harîkariya evroke Parêzgeha Duhokê bo berê henet kit, pirtirê şê harîkariya dezgaya giştî karobarê mîna dikit. Zor baş. Em dê vê peywendiyê wergirîn kak Salah. Fermo. Kak Salah hêvar baş. Kak Salah fermo. Birayê Bilbil tu baş î? Baştir im zor zor spas fermo bira. Ez destxweşiyê li te dikim û mêvanê te yê gelekî berêz. Rastî babetekê gelekî cihê xwe de. Zor zor spas birayê hêja. Fermo. Bilbil ewa xwe wextê Be'siya heta vê govê sê Rebî'eyl bo giro hey teqrîben gelek elxobên li hêşt û nel hatine rakirin û teqrîben nehdehek jî jin ku zalama giyanê xwe ji dest day ji van mîna ji van mîna û elxama. Yanî ez daxwazê jê dikem ku lijna mîna bête bo giro jî Rebî'eyl Be'siya ne sê Rebî'a ne li serê çiyay Yanî elxam û mîn gelekê lê heye. Belê. Yê pênc şîştin û yê mezin û yanî hemû curê lê heye. Zor cane bagêre. Kak Salah. Memnûn te me kak Salah bes eker mîn yê ser hêlê hewe carekê yanî peywendî vê rêveberiyê yan rêkxirawekê vekiriye ku li vêrê haletekê wisa ye çinku madem hewe şehîd jî dayne heqîqet ev wek gotî kêm nîne. Belê. Bêjim hewe rojekê peywendî bi va rêveberî yan va rêkxirawa kiriye evên ku vî karî dikin va minazama? Bira gelek curê gotiye, mixtar yê gotiye, me yê gotiye rêxirawa hizbî ya bogêra yê gotiye yê dihoke pêş. Yanî gelek curê dihoke pêş jî bes heme nehatine rakirin. Gelek zehmet e. Yê dihoke pêş bi zêton tosîne û hindekê nav kevra re hindekê nav bera re gelek tosîne. Bes ez daxwazê jê dikem ku bêne rakirin çunku xelkê me Neşê biçîte coy yanî ba qazî biçîte tiştekê wisa coy Zor baş e. ew min gelek yanî metirsîne wextê be'siyet Zor baş e. rejîma be'siyet danayîne. Em dê Her sebebî a bira. em Û ez dê destxweşiyê li we dikim û memnûnê te. bernamecê gelekî jêrhatî û gelek memnûn bira. Gelek spas Em dê hewl deyn ku bi zîtirîn wext bêne dev hewe jî çinku bagêre ev helvêrê madem xelkekî jî giyan dest dan heye. Yanî ev êkê ji wa bira dere bêjtin hatîne lê karê Duristahî nekiriye. Ca ez nizam ka Ez hez kim bersivê ser vê teqsîrî çendayê kî bidim. rê yanî. Dema destxweşî bedarîkên biraderê telefon kir rastî cihê dilxweşiyê bû me ku menteqeyeke wisa ku agahdariya me kir ku bo vê çendê em şên xizmeta wê bikin. Bes ez ronkirinekê bidim kak Bilbil. Min gote te îmkaniyên me wek rêberê giştî karûbarê mîna gelek kêm e. Min jî li wê yê menazematên me ve kar dikin. Taban menazemayê me cî bi rêz ve îşo menazematan e dewre gelek baş heye. Bes em berawerdiyekê bikin em menteqêt ku bên paqijkirinê. Ew rûke sinorê parêzgeha Duhokê. Gelek deverê tey menteqê çiyayî ne. Menteqeka gelek rik e. Menteqeyeka gelek asê ye. Ne cihê cerepazî ye. Ne cihê çûna seferatan e. Ne cihê hindê ku gelek xitore hebit. Îhtîmala kesê di çitwêrê bo neçîrê. Bes ser hindê re. Eger zanî xwe ev kes ev cihê hene ev cihê ku menteqa bagêr e. Cihekê nêzîk çarapazî ye. Bes Cihekê ev e nêzîk madem mirovan. xelkekê giyanê xwe li dest daye yanî pêtiviya Ekî xelkê xitora wî hey. cihî Ekî heye. xitora hey. Ya yekê min plana me ka ka bûye be. Plana me ew e ku her cihekê em zanî nêzîkî menteqê ye. Zî nêzîkî mirovan e. Nêzîk pazî ye. Nêzîk deravê pazî ye. Nêzîk gundekê ye. Nêzîk nahiyekê ye. Bi zanî xitora hey. İnşallah me texsîrî nekire beyûnekê. Texsîrek hebe jî bila ser me hesêb nekin. Çike ez rêberê giştiyê nîme. Bo me du hêvûnî vane dest bi kar bîm. Eger texsîrek hebe jî bila li me biborin. Ev ev siyadî ronkirinê jî înşala dîtirîn dem her sibehî digel rêberê me planê jî caxû ya tevîyê jî bo çendê biçin bo çendê ku bişên xizmeta bi deveran çi devera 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 bagêrek ji deverê nêzîkê parêzgeha Duhokê dem halekî înşala her çi şa me hene terxan bikî bo çendê ev bi devera paqijkirinê bes ser hindê re em ji bîr nekîn. Ev menteqê çiyayî, ev menteqe gelek asê, ev menteqe gelekê tund. Kar Yani pê barê divê, kare heqîqet. karekê baş pê divêt, masarîf pê divên, hatina çon pê divêt, ji îhtîmala gele sefer pê divêt, îhtîmala rêk pê divêt. Yani gele cara bargiraniya ser milên me heye ew rike bo nimûne hinek cihê tayên pê divî vekirina rêkê ye. Heta ku tu bişê li cihekî rêkê vekî, tu pê divî şeferê. Ew rike şefera me, me şeferek heye re berê giştê kar û barê mîna gel du hefara. Şefera me ji sala 2014 heta vê gavê me teslîmî hêzê pêşmergeyê kirî. Bo çende xizmeta pêşmergeyê bikit şefera me dormando dir'e kiriye. Şefereka gel la ma çê kirî bo çende bişên kara xwe bikin. Eş eger çende ku pêşmerge pêdivî bî me teslîmî pêşmergeyê kirî ew rike şefer me nîne. Hefarê me gel me kar dikin ew rike gele cara menteqeyeke tê pêdivî paqij kê di çêwêrê yanî tu mihtacê rêkê vekê. Îhtîmala gele cara xwedanê erdî rêkê micelan tu rêkê vekê. Gelek car em çûn heqleke li xwe mane xwe tora hey bes da ku tu gihê cihê heqlî dê rêkê erdê kî raçit erda raçit. Xudan erdê rêkê nadit wekî xudan erdê rêkê nadit ez çi lê bikim ne şêm tedarê lê bikim bit îles muwafaqa muhafazê wegirim ev ya yekê gel xudan erdê rêkê nadit ya divê şefera me gel camet bîn rêk asya rê nayet vekirinê ya sê gele cara pêdî muwafaqet Îhtîmala daristanê bêt, îhtîmala herîqê bêt, îhtîmala pêdî mafaqa cîhetê tê xwedanê me kayî nebe. İnşallah daxwazî hatî kirinê di ber çav fergîn û her sibehî dê gel cemaetê me axim gel planê jî gel teşerê jî bo çendê biçin meshekê bikine sevê deverehanê da ku daxwaziya berderê ku daxwaziş me kirî Cîtirê inşallah em di cihê. Em dihîne ser şehîdbûna va kesa evên ku id em bijîn vî karî de şehîd bin. Dîtina min yanî. Ew her kesekê dîl sengerekê şehîd bîtin bît çi ferqa xwe wîne û heker eve bijîn wekû şehîdê senger jî nebîtin ez bijim belkû kêmtir nebît taybet di şerê DAIŞ de çawa serederî digel va fermanbera hatiye kirin heta evên eqid jî yan evên em bijîn mîlak jî li ser mîlakê hikûmetê. Diyar e destpêka şerê DAIŞê ku hemahengî li gel dezgehê giştî karûbaremîne hat kirinê bi wê çendê Ji egerê tundiya rêxirawa siyasa DAIŞ, egerê planê di wan a, ji egerê fêlbaziyê di wan a, ji egerê ew tundiya hatî vedane, ji egerê wan mîn û teqemeniyê li pişt xwe hêlan. Pêşmerge gelek pêdî bî ku rêkên nû hatibûne hemahengiyê gel dezgehê me bikit. Dezgehê me jî texsîrî nekire. Bi wê çendê ku bişe tarîkariya van bikit, barê ji xwe re girantir kete ser milê Rêveberiya Giştî Karûbarê mîna Duhokê. Diyar e li menteqa Zimar, menteqa Başîkê, menteqa Rebîe. Li van navçeyan hemî gelek barê me giran bî. Texsîrî me nekir. Sala 2004 dest her destpêkê baştirîn tîmên xwe yê mîn pakiyê, baştirîn tîmên me çalakiya me virê kir bo çendê hemahengiyê gel gel pêşmergeyê bikin, bo çendê rêkê wana vekin, bo çendê asankariyê wana bikin. Û mixabinî ve yanî baştirîn kes li daxilî rêberê me giştî, çalaktirîn kes ji wana rêveberê çalakiya ku yekî zîrektirîn rêveberê me bî, li gel cêgirê rêveberê giştî, li gel sawiqekî Ji eger dana ka diltazeyên her sêka giyanê xwe ji dest da. Yanî çon eger nebî ku xeletiya me bî me şolê xwe nedizanî nexer. Ji eger fêlbaziya rêxerat Rûsya DAIŞ ku çond xaniyekî ve ev xaniye berî çin tê ve cemaeta me zanî ku fêlbaziya dikin. Dor me dor xanî hemî temîn kirin. Heta çond xanî jî ve weza temîn bî. Piştî wextekê mand xanî jî ve diyar ez dûr ve xanî têndî kiriye. Yanî rêxerat Rûsya DAIŞ xanî têndî jixwe têndî kire dikirê de bes rabê te dizanin. Me yanî bijîn em hezer bîn, em me rênmayet xwe bi kar îna bîn, me hezara xwe wergirtibî be ser hindê reş eger fêlbaziya wan a xanî hemî têndîgirî bi hikmê kontrolê xanî hat peqandinê ne ji xeletiya me belkîş belkîş fêlbaziya wan a rast e. Yan ew nêzîkî cihî ne ku bizanin ev mirove çûne xanî hate peqandinê yanî hesêb ke hend rêberiya me dewir hebî heta muqabilî DAIŞ'ê îhtimala gele cera 100 mître 200 mître nêzîkî DAIŞ'ê Me mihawela kirî berî pêşmerge jî rakîn. Pişên rika paqij kin da ku giyanê me parêzîn. Mazifê ne fermanberê me giyanê xwe kirî qurban bo wî pêşmerge heye. Ey ne mazifê adî jî îhtîmalek ji wana rêveberê çalakiya bî baştirîn rêveber îhtîmala ser mistawê Kurdistanê hemiyê. Ji wana kak Werîd cêgirê rêveberê giştî cêgirê mecîl amê bî. Ji wana şofêrek, ji wana mîdîkê me gel bî ew jî bi girênanî birîndarkirinê. Ema em ê ser qurbaniya ev kesê ku daxilê şera DAIŞ Ev karesata bi serî hatî. Ev ê teîn hatin teqaudkirinê wek şehîdê senger. Ev ê eqd teb'an gele mihale hatin kirinê. Destpêkê teqaud bi wan naçêkirin. Gotî eqd e çawa eqdê kîn teqaud û ser wezareta pêşmergeyê. Welhasil dirêj nakim. Mihale rêberê giştî karûbara mîna li Duhokê, gel mihale dezgay. Bi maweyê pitirê ji du salan e em ê serxetî Heta şînî van roja ev kabret eqil jî li gel van kabreteên jî me dikirîn şehîd û şehîdê senger li gel mîlakê wezareta pêşmerge. Ema ev kesê dîtir ev ku qurbaniyê mîno teqemeniye. Bêjî me ne hewdê seyê tên. Çarê ji wan ayet şerê DAIŞ'ê ne. Pênc cidî yê hadîsiyet marorê ne. Ji egerê bêserûberiya tirimbêlên me yê dezgahê mîn, ji egerê kevnatiya wan e, ji egerê lawaziya van tirimbêla. Bes her di ergî de em bêjin giyanê xwe ji dest day. Gelek caran yanî tîmê me yê çûyên şûrî de tîmê zivrî şûrî. Yê çûyî bû heqlî. Ji heqlî zivrî rê de hatî siyara qulupî sê çar nefer carekê tu demirîn carekê jêk nefer. Yanî mecmûê wan pênc nefer bi hadîseyê mirorê ji egerê hatina çûna heqlî. Ji egerê nexweşiya rêka heqilî ku rêkeke çiyayî ye, siyareyê hat ya qulipî. Ev mozefê deh sala xizmet heye. Xwîna xwe xwîna xwe gorî vê vê dezgehê hene kirî. Bihana wê çendê ku eqd e heta nike tişt bo nehate kirinê. Ne teqaidek, ne şehîd ne şehîdê sengir. Me got baba muhalê bike bes bikin şehîdê muwatin jî nekirine şehîdê muwatin. Ne teqaidek tiştek nehate kirin. Ê amma ser milên me Em wek rêveber, wek rêberiya giştî karûbarê mîna wek harîkariya xwe wek rêberî ew şiyanê me texsîrê min nekir. Ez pêkê setîm dairê dairê gote min neh qurbanî me tên şehîd û qurbanî. Seredana şeş wana min kirî sê mayn. Wekî seredana min kirî min gotê daxwaziyê tu hemî hemî daxwaziyeke hinekî ma sêke min xir evet Tabiî me me bo tenfîz kirî, tabiî dezgeh me diganî dezgay. Wek harîkarî jî me harîkariya bo kî ez xwe harîkariya me kirî, şiyanê me mehdûd in. Şiyanê me îhtîmal e şeş heyva carekê tu harîkariyê bike nabe tu harîkarî. Rast. Eger kesê hene meaşekî nebe, teqaidekî nebe, ev ne mesela harîkariyê. Ya şiyanê me de mawa bo kî, ya şiyanê me de nebe me gihanî dezgay. Ema dezgay heta noke dezgay gel encûmenê wezîran ev kes bîn qurbanî heta noke çi bo nehate kirin. Daxwaza me ew e şemî cîhata ku harîkar bin gel me bişên van qurbanî tenê wê hadîsê me were jî Bikin hema çi nebe teqaudek anî şehîdekê matin. Kak Mesûd. Pisyarên min gelekê di mayî lê demê min her eve bû. Heger cenabê te peyveka dîmahîke bî tu çê kerim. Wala peyvana dîmahîke her eve ye yanî daxwaza me ji xelkê me ye xweş tê wî daxwaza me ji ev kesê ku taybet deverê şînê rizgar kirî ev kesê ku vedigerin bo deverê xwe. Diyar e bermayekê DAIŞ'ê bermayekî mîna teqemeniya li van devera ne bi tenê hatine belavkirin belku hema hatine riştin. Daxwaza me bo xelkê me ew e li van devera demê ku vedigerin bo warê xwe Vedigerin bo cihê xwe, gelek gelek hişyar bin, gelek gelek heze bin. Eger hat û her elgamek, her mînoteqemeniyek, her bermakek şerê hate dîtin, peywendiyê tîmê me bike, peywendiyê bi rêxirayê bike, peywendiyê me bi xwe bike, peywendiyê bi ciherek hezî bike, peywendiyê bi ciherek hemxwî bike, bo çendê me agahdar bike da ku bi leztirîn dem em beşê xizmeta wan bikîn. Herî se ne bi tenê menteqet awara, menteqet çiyayê jî, menteqet hidûdê jî eger xelkê me hat û xwe tora hebit, mînek bit, teqemeniyek bit, bermakek şerê bim, peywendiyê me bikin da ku em şên Xizmeta wan bikin dêv pê çi bînin xwe. İnşallah texsîrê jî em nakin. İnşallah. Kak Mesûd zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Spas bo jî her sal inşallah. Gelek spas bo jî her sal inşallah. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz. Spas bo hewa ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.